Şenge şenge lê Şekir ağa şenge. Hoy şenge şenge lê Şekir ağa şenge. Şêrê sor kuştin lê li Ertuş ya deveng. Şêrê sor kuştin lê li Ertuş ya deng. Geliye şahele geliye küre. Geliye şahele geliye küre. Şêrê sor kuştin lê rêvinge dûr. Şekir ağa rêvinge rêka wî dûr. Hoy şenge şenge lê Şekir ağa şenge. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja û bi rûmet em vê heftê jî mêvanê mala we ne lê ez ne bi tenê me. Hevalekî min hunermendekî min ciwan û ji herêma pîroz ji herêma Colemêrgê herêma Bota Mûrad Hesên an jî Mûrad Demir ez bêjim em îro her du bi hev re mêvanê mala we ne her kar û barê xwe deyne alîkî çaydanek şayê xwe çê bikin û ji kerema xwe re derî pencerê xwe bigirin ji ber ku bernameke gelek xweş û geş ez hêvîdar im ku em ê bi hev re temaşe û guhdar bikin. Belê hevalê Mûrad tu gelekî bi xêr û xweşî li ser sera ser çava tu hatî bernama me ye Rengên Hunerê. Gelo tu çi dikê, çawa yî, tu çi çi nakê, tê çi bêjê ji me re? Wela me tu sax bî mamoste ez bersiva kîj pirsa te bidim? Wela me tu bi keyfa xwe yî. Silav bo hemî temaşevana û ez spasdarê te me jî mamoste û li gel te hevalê dî jî û bernama Rengê Hunerê ez spasdar im û silavên germ bo temaşevana jî. Wela ma çi bikim mamoste hema têm û çim Korona ya. Tu baş î? Ez baş im elhamdulillah Xwedê sara. Dîsa em bêjin ser çehva hat. Wey ser çehva nav gula gelek sax bî mala te hezar cara ba. Sax bê heval Murad. Heval Murad ka êdî gelo em erê em rast e em te ji nêz ve dişopînin, guhdar dikin û em nas dikin. Lê belê belkî gelek temaşevanên me mereq dikin Murad Demir kî ye, çi ye, ji ku ye, çi dike, wê çi bike. Were wilo nasnameke xwe veke ji bo ku temaşevanên me jî êdî ji niha û pê de Hîn bêhtir Murad Demir nas bike. Rast e. Spasdar im spasdarê şopa hemî em spasdarê şopê pêş pê video me jî temaşevana. Kerem ke. Ez spasdarê hemî me rastî ez Murad ez Culemêrgî me Çelî me û ez çanda gelê xwe hindî ji min têtin ez înim pêş çavê Yê dikevin stranê dikevin ez soundeka nû soundeka nû jî tînime ber guhdarvana û temaşevana. Bi taybetî ez ser stranê heremî û stranê yanî armanca min ew e ku ez stranê heremî nebin stranê herimî bila sekinî bila la rast in bila orjînalîte wan nehate xirabkirin. Armanca min a herî mezin ew e. Wesa Ez li Stenbol dijîm vê gavê. Mala min ya li Stenbol bes malbata min ya dîsa li Colemêrgê ya li Çelê. Kar û malê me hene li ser stranbêjiyê. Em berhemê ava dikin wekî dî stranê êk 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 em tavêjin ser medya civakî em parve dikin. Wasankî. Baş e Heval Murad. Mesele dema ku Heval Murad Ez bêjim tu jî beşa muzîkê jî te zanîngeh jî te qedandiye em wê jî hadarin. Na wala min neqedandiye min ê hêlayî. Tiştekî hindik maye. Rast e. Wilo tehfekî merê li bidê dikarê xilas kê. Neyse em nekevine nav wan tişta de. Heval Murad dema ku derketî ser vê riya çand û hunerê bi taybet çima Murad mesela wek xortekî ciwan, xortekî ez bêjim Kurd bêhtir çima mesela. Ewên herêmî, ew stranên herêmî orjînal, kêvnare û xweş bi awakî muzîkeke modern, bi tarzekî mesela qirikeke herêmî yanî 10% kes wer nafikire hîn bêhtir popîlerî û popîlîstî û popîlîzmî û an jî ez ê çawa bi çend stranên wê herêmê ez ê xwe bidim jiyankirin. Heval Mûrad çima serî li rêka hal û pîroz û sekneke xwe ya ez bêjim herêmî da? Yanî pêşiyê dilê mirovî de bi min, pêşiyê dilê mirovî de ya mirov divêtin ya dilê xwe de biket. Ya dilê mirov de derbas bît kanê çi ye divêt mirov wê bizanîtin kanê te divêtin tu navdar bî û te divêtin tu hunermend bî divêt mirov berahiya hemî tişta bersiva wê dilê xwe de bidetin û biryara wê bidetin. Min ez bi xwe min beriya niha hêj min dest pê vê vî karî nekirî min yanî nedixwest ez mesela ez bêjim ez dibime kesekê navdar an ez dibime kesekê popûler yanî tu car armanca min ê ka ser wê astê nebû. Belê dilê min de hemî gava stranê me yê kevnar yê kevn hêja zarok bûm guhê xwe danê ji xwe. Hemî gava dilê min de pîroz bûn. Dema min guhê xwe da Mehmet Arifê Cizîrê ji Mehmet Arifê Cizîrê dema mirov behs dike têşew nû ye. Yanî gorî yê dî yê berêtir yê berê. Ew nû ye yanî hêj. Min dixwest ku yaw min hizirê xwe dikirin çima mesela gelên dî çima mînak yê Faris stranê xwe tarzeka cuda tarza xwe dibêjîtin û dinyayê hemî kes rêzê bû digirin. Mînak ez dê xwe bêjim ez rêzê bû hindek kesa digirim û ew kesên li ser muzîka gelerî. Mînak mesela em dê bêjin Psarantonis ji Yunanê ye ez rêzê bû digirim. Bes mesela di nav me de yê wesa nînin ku navdar bin ku li Ewropa ku hema hemî derê dinyayê bû rêzê bigirin. Bû rêzê bû muzîka Kurdî bigirin. Min bi xwe jî got ez dilê xwe de min ev stayle divêtin û min nevêtin ev çanda hinda xweş, hinda ezamet pêt xirab kirin û pêt berze kirin, winda kirin. Ji ber wê yekê min jî dilê xwe da vî şûrî. Taban çêdibîtin dema em strana dibêjîn xeletiyekê bikeyn an çêdibîtin dema em strana amade dikeyn gotinê strana em şaş bêjîn yanî yan kêm bêjîn. Çêdibîtin ev e tiştekî xwezayî ye ji ber ku kêm car hatiye nivîsîn. Stranê me yê kevnar kêm kite mirova yê hatî yê nivêsî li ser vê jî êk du lêkolînerê hey mesela stranê me yê kevn mesela taybetiyê Culemêrgê nivêsî bes mesela dema ez gel we jî xeber dam mamoste ez dibêjim ka mesela filana strana hey ka gotinê vê stranê filan kes bû min cuda dibêjîtin ser pirtûka te cuda hatî nivêsîn. Ewe Murad ji malbatê gelo Hunermend, dengbêj, teqez kaniya te kaşkûdê tê em dixwazin wê fêr bibin. Wala malbatê de babê min strana dibêje dengbêj e. Em bêjin mesela dengbêjê em bêjî babê min duristahî dengbêjekê tima me babê min dengbêjekê wesa nîne. Bes gund li çelê dema xêr û şer çêdibin li wir dibêjîtin babê min jî çîtin nav ciwatê dibêjîtin ew dibêjî car hindek vedigerin. Babê min heye. Wekî dî di malbatê de hema ez û babê xwe nebêjîn. Dayika te qet nastrê? Dayika min strêt. Belê dayika min çawa bêjim bêhtirîn stranê sivik bêjît. He sivik. Stranê sivik yani mesela. Wek yek govend govend. Eh mesela ji ber ku dema çim bûkê distînin xwe evdî dikin da min jî we stranê dibêjî. Û da min jî yanî wekî arşîvekê ye. Vê gavê ez berhemê ava dikim. Ji bîr neke. Dema ku dayik diçin ez bêjim biharê diçin giya pençara top dikin. Stranên pir xweş wer û melodîke pir xweş dibêjin yek. Ya di duwa dema ku diçin daweta şahiya de diçin bûkê dixwazin an jî vediguhêzin an jî li te dît wer wilo bêhneke otantîk heye, bêhneke wer wilo orjînalî heye. Dayê jî yek ji wa ye gelo. Mesela ji ber ku tu ji dayê jî feyz digirî. Wala dayika min jî ez zîrek e. Dayika min jî yeka şiwa ye. Wekî dî ya vê gavê mesela ji ber çi ez ne bêhtirîn bûçî li gel babê xwe wê diyê dikem. Babê min bêhtirîn ji min re dibêjî. Ji ber ku dema ez dayika xwe ana ku bi min vê stranê ku ev strana çawa ye xweş e gelek xweş e ku bi min bêje bê te re babê te bû te bêjît. Dê tu bêje min divêt doma bû min bêjît. Belê bit here bila bavê te bû te bêjît. Carna mesela dema bû min min ra strana dibêjît. Bû min dê stranekê bêjît dê xwînî dixwînî dixwînî di dom betwêrê te xelet xwend. Yanî zîreke jî da min. Yanî te hişyar jî dike, dibêje di vir de xelet e. Doma jî jî hatiye. Yanî meriv dikare bêje dema ku tu diçê gel malbatê weke ku tu herê dibistanekî, zanîngehekî, wek konservatuarekî. Rast e. Yanî di aliyê rasteqînê de, di aliyê ez bêjim wê çandê ji bo ku newê qetilkirin, ji bo ku newê guhertin ya herî rê û rast wê rêçkîna jî te din. Heval Murad yekî pir bi şansî Siûdî dizanî? Herê li ser vê yekê ez bi xwe jî xwe wesa dibînim bila wekî quretî nehê fehm kirin belê heqeten jî li ser wê yekê ez êkê bi şans im hem bo piştgirtiya we ya bo ser hunerê hem jî vê wekî ansîklopediyê ne yanî da min jî bavê min jî Ez heqeten xwe bi şans dibînim li ser wê îhsasê. Lê heval Murad ev jî heye mes bi rastî jî tişta ku tu ji wê xakê, ji wê çandê, ji wê malbatê, ji wê derdorê tu digirê, tu jî bi awakî rê û rast orjînaltiya wê te hewl didê ku tu eynî tişta ku orjînaliya wê mesela di xweza wê de çi ye tu wê bidê. A herî girîng jî ji xwe ji bo me ev e. Rast e. Yanî ev hewldanên te, ev xebata te, ev mesela labata te em tiştekî gelek gelek pîroz dibînin ji ber ku temenê te hîn pir ciwan e. Ez bêjim riya te vekiriye heke ku meriv li ser wê çandê, li ser wê xakê û li ser mesela wê rêçikê meriv bimeşê ez bawer im ku di demeke herî kin de yanî ew kevneşopiya botan, ew kevneşopiya çanda kurdewar Wê li cîhanê bêhtir bê hezkirin, bê naskirin û bê guhdarkirin û em derbasî stranê jî bin heval Murad. Ez îro nahêlim tu hilmekî bistênî. Ê nexwe em nizanin. Piştî stranê di sê gotina ku bêjim mamosta yani Feras tu pêşkêşvan em jên de tişta bêjîn ya. Kerem ki heyra. Wesaya ne wesaya hebûn. Em straneka dîsa Herêma Botan bêjîn. Kerem ki. Ax hey lê hey lo Sînemê Bêjne bavê sînemê Ax ez û sînem neyarî Heyfa çavê reşbelek Ax dana nav çar dîwarî. Bêjine bavê sînemê Ez û sînem neyarî. Bêjine bavê sînemê Ez û sînem neyarî. Heyfa çavê reş belek danan nav çar dîwarî. Heyfa çavê reş belek danan nav çar dîwarî. Xwedê wa bibe biheştê Tu xaliqê cebarî Xwedê wa be biheştê Tu xaliqê cebarî Bêjine bavê sînemê Ez û sînem dijminî Bêjine bavê sînemê Ez û sînem dijminî Heyfa çavê reş belek danan nava kifinî Heyfa çavê reş belek danan nava kifinî Xwedê wa be biheştê. Ax tu xaliqê mezin î. Hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn Hey narîn hey narîn delalê Ez û tu hevalîn hey narîn hey narîn Ez û tu hevalîn delalê Hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn Hey narîn hey narîn delalê Narînka çiyayî hey narîn hey narîn Delala çiyayî delalê Nav gul û giyayî hey narîn hey narîn Nav gul û giyayî ay delala min. Bayekê tê to wê ji ber bilindaya Bayekê tê to kuro zalim wê ji ber bilindaya Keviya kêleşê av tê te gundaya Keviya kêleşît kuro zalim av tê te gundaya Min jê vexwariya ser birînên gundaya Min jê vexwarî kuro zalim ser birînên gundaya Çîmene çîmê gundekê xweş e Çîmene çîmê kuro zalim gundekê xweş e Emla çîmenê sûsir û binefşe Lawîn ya lawa kuro zalim sümbêlê reşe Bayekê tê to wê ji ber bilinda Bayekê tê to kuro zalim wê ji ber bilinda Wîra barê hale hale Wî heramê lê hale hale Di ber xwe da tînî dilê qirş û qal Sîngê meymakê lê sêvilek û katal e. Di ber xwe da tînî dilê tarş û qal e. Sîngê meymakê lê sêvilek û katal e. Wîra barê lê hişeva hişe Wî heramê lê hişeva hişe Di ber xwe da tînî dilê qel û qil. Heymo kêlê sêvel xwe û xatirşe Di ber xwe da tînî dilê qan û qirşe Sîngê heromê lê sêv û xwe xatirşe. Heyran dê rave oye mano ye mam çîne zozanat loye mana xwedî Heyran dê rave oye mano ye mam çîne zozanat loye mana xwedî Gebr û gacêgin oye mano ye mam şaxêt beranat loye mana xwedî Gebr û gacêgin oye mano ye mam şaxêt beranat loye mana xwedî Qefla ser memka oye mano ye mam Vedke bi didanat loye mana xwedî Qefla ser memka oye mano ye mam Vedke bi didanat loye mana xwedî Heyran dê rave oye mano ye mam Çîne geliyat loye mana xwedî Heyran dê rave oye mano ye mam Çîne geliyat loye mana xwedî La ser memka oye mano ye mam Vedke bi tiliyat loye mana xwedî Ay qefla ser memka oye mano ye man Vedke bi tiliyat loye mana xwedî.